کۆمیتا کاروباریا تاغا مفتی یا سەربخوا لە باژارێ حەسەکێ کاری بوو نرخێ 4,000 یۆرۆ بەلاو بکە لەسەر بریندارên کۆمکوژیە نەورۆزا حەسەکێ یا 2015 و ئەڤ ئالیکاری گیاشتیە کۆمیتێ ji Kurdên li welatê Almanya bûne neştecî û bi taybet ev alîkarî şandine ji bo van birîndaran. Ev alîkarî ji caliya minê Kurdî li Almanya hatiye bi müşareka şivanperwer ji bo ev komkujiya minê Newrozê goçiye bû ji bo birîndarê minê êga ana heta ana tunduristiya wan berdewam e. û em wek lijna xedemî wek dibêje tim em serdana wan dikin û em dibînin ber vê komkujiyê de wek berpirsiyarê tenduristiya wan em tim serdana wan dikin û em temînin li ser rewşa wanê tenduristî. Komîta karûbar li malên birîndara geriyan û alîkarî bi dest wan xist piştî serfkirina vê alîkariyê bi lêreyên Sûrî û her kesekî birîndar 20,000 lêreyên Sûrî bi dest ket. Caliya me Kurdî alîkarî şandin ji Komkujiya Newrozê a Hesekê a 2015 ji ber gohîna pirê wan hene wek dibêje yani tên îlajkirin û hacetê îlacê ne û gelek ji wan wedê wan ê aborî nexweş e û em hêvî dikin ji kesê me ê dewlemend kesê me ji derve ew jî vê xetwa vê caliya me Kurdî li Almanya û bi taybet a birîeta mamoste şivanperwer ew jî alîkarî kulo karibin bikin em hêvî dikin gelû texsîr nekin yani. û her wiha malbatên birîndaran kêfxweşiya xwe diyarkirin bi vê alîkariyê. Çi insanê vî wacibê rabû em gelkî meşgûliya wan dikin û bilfeil jî tiştê ji me kirin yani milletê Kurd bi cemî'ê wê ve wallahî gine ji wan ba wedê me xerab bû. Hêjayê gotinê komîta karûbar di demên derbasbûyî de her wisa alîkarî pêşkêşî birîndar û malbatên pakrewanên Newroza Hesekê kirin. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.